Merhaba evar baş şavalnejam ve şanak zindida bhavrana îro bîst û sisiyê meha Gulanê 2024. û divê weşanê de em ê li ser mijarên girîng bisekinin ji zapê ji Metîneyê agahî henin, li wê derê hem êrişên dewleta Tirk henin, hem jî çalakiyê gerîlaya henin û van rojê de wî bi taybet li dijî gerîlayê HPG û yê ji Astarê dîsa çekên kîmyevî bikartînin ji ber ku doh navenda ragihandin û çapemeniyê HPG li derbarê vê mijarê de daxuyaniyek da agahiyên girîng henin, em ê van agahiyê were parve bikin û ya girîng jî hevseroka Konseya Rêvebir ya KCK Besê Hosat beriya di roja ji medya Haber TV re axivî û got dewleta Tirk, artêşa Tirk xwe amade dike ku van rojên pêşiyê yanê dawiya meha Gulanê an jî destpêka meha Hezîranê piştî çend rojê din êrişek berfirehtir bike ji bo vê yekê jî amedekarî henin. Mijarek dijî evalên hêja tecrîta li İmraliyê ew jî tecrîta li ser Rêberê Gelê Kurd Birêz Abdullah Öcalan û sê girtiyên li wê derê ev tecrît jî hemû bêje vay bû 4 sal yani 38 mehe ta agahî ji wan nayê girtin û di derbarê vê mijarê de jî bangawazî hene daxuyanî henin em ê hewl bidin ser vê mijarê jî rawestin. Niha mijara me ya sereke evalên hêja ji zapê û Metîneyê agahî henin derbarê van agahiyê de çend tişta bêjim dibe ku we di nûçeya de şopand vê lê navenda ragihandin û çapemeniyê HPG doh daxuyaniyek da û li gorî vê daxuyanî li gorî daxuyaniyê HPG roja 20 û 21 Gulanê li Zapê û Metîneyê bi taybet jî li Zapê li rojavayê Zapê 35 cara çekên qedexe, çekên bijar û çekên kîmyevî hatine bikaranîn dewleta Tirk van çeka dîsa bikartîne ji 2022 hetanî niha li vê herêmê ji xwe van çeka bikartîne lê van rojê dawî zêdetir kirî ji ber ku amedekariyên operasyonek êrişek din jî dikin. Di daxuyanî HPG de dikare ser malpera HPG jî li ser malpera ANF jî bixwînin biborin evalên hêja hûn dikarin ser van malpera bixwînin li wê derê detayê henin hemû agahî li wê derê henin kîjan rojê kîjan saetê li kê derê êrişek çawa pêk hatî van daxuyaniya da cih digirê hûn dikarin bi detayî li wê derê bixwînin. Dîsa HPG îro jî daxuyaniyek da û li gorî daxuyaniya îro di daxuyaniya îro de tê gotin ku doh yani bîst û didiyê Gulanê dîsa çekên qedexe çekên kîmyevî hatine bikaranîn li hemberî gerîlaya. Biborin ev mijara çekê kîmyevî wekî hêja min got ev 3 sala bi taybet rojevê de re erê dewleta Tirk berê jî salê borî jî van çeka bikar danî lê ev 3 salê dawiye bi taybet jî piştî ku hevdê Nîsana 2022 li hemberî Zap û Metîne û Avaşînê êriştan dest pê kirin di van êrişan de ji ber ku nikaribûn li hemberî gerîlayan hêzê gerîlayan bi ser kevin û wan de dagir bikin çekê kîmyevî bikardînin. û di derbarê van çekê kîmyevî de hemî belge, dokument, dîmen, daxuyanî, agahî, şahid her tişt henin. Yani tiştekî veşartî nîne. Par sala borî sala borî ev mijar hat rojevê. Zêdetir hat rojevê ji ber ku di carekê de 16-18 gerîla di carekê de di encama van êrîşan de şehîd bûn ji ber vê yekê dîmen hatin weşandin û ji di encama van dîmena de Kurdan jî gelek kesan jî nerazî bûn nîşandan saziyên navnetewî jî di derbarê mijarê de xwedî agahîne. Heyetek ji Avrupa çê ku herê Zapê li wê derê ev deverê ku çekê qedexe çekê kîmyevî têne bikar anîn li wê derê lêkolîna bike lê belê pedeke nehîşt ku biçin çûn heta Amediyê jî pedekê nehîşt. Yani dewleta Tirk li wê derê sûcê mirovahiyê sûcê şer dike û ev pêşberî hemû kesan mixabin pêk tê. Niha HPG di daxuyaniya xwe ya îro de dibêje du çalakî gerîlaya jî pêk hatine lê belê derbarê encamên van çalakiyan da agahî tînenin di derbarê ev çalakî bê ya jî tiştek din bê ji Tirkiye jî ji Wezareta Parastinê ya Tirkiye jî daxuyaniyek hat dayîn û wan got askerekî me hatiye kuştin. Wan wisa got tim vedişêrin yani ku bêjin yek sê çar kesin. Li wê derê li gorî daxuyaniyê ku bi taybet ev di rojên HPG didê artêşa Tirk
شخو هر تم دناوا êrişê de ye lêvan rojê dawî êrişa xwe zêdetir kirî, bilindtir kirî û ev agahiyê ku hepekê dane û daxuyaniya Hevseroka Konseya Rêvebir a kecekê Besê Hozat ku pêr di roj berê ji Medya Haber TV re axivî û hin agahiyên giring bi derê da bêguman behsa tecrîtê, behsa rewşa rojhilata navîn kampanya azadiya ji bo rêberê gelê Kurd Birêz Abdullah Öcalan behsa van mijara hemiya kir lê got artêşa Tirk xwe amade dike ku dawiya meha Gulanê serê meha Hezîranê yani teqrîben heftek deh rojê din êrişek berfirehtir bike. Besê Hozat di vê daxuyaniyê de di vê bernameyê de got dewleta Tirk ciyê ku diçe ciyê ku li wê derê dagir kirî nihal wan de re saxlam dike û tê payîn ku di destpêka havînê yani destpêka meha Hezîranê meha şeş piştî ku êdî baran û rewşa baran biqede baran nebare rewşa hewayê baş bibe şert û merc ji bo wan amade bibin xwe amade dikin ku êrişa berfirehtir pêk bînin û li van herêmên ku dibin hedefê van êrişa ciyên leşkerî baragehên leşkerî çê dikin baragehê wanê ku henin ji dora wan ew dikin yani dora wan diparêzin mezintir dikin ciyê wan saxlam dikin û eger ku rojê pêş yani vê dagirkeriyê pêk bîne di rojê pêş de şert û mercên siyasî jî ji bo Tirkiye guncav bibin Tirkiye dixwaze wan de re îlhaq bike yani bi temamî dagir bike. Ev agahiyek giring bû yani ji du alî agahiyê giring e yek rojê pêş yani destpêka meha şeş Tirkiye xwe amade dike ku êrişek berfirehtir pêk bîne û piştî ku êrîş pêk anî herêmên parastina medyayê hin deverê Başûrê Kurdistanê îlhaq kir yani dagir kir ku şert û mercên siyasî jê re çêbûn wê derê girêdayê xwe. Şert û mercên siyasî çi ne? Şert û mercên siyasî jî yani eger valahiyek çêbe Iraq nikaribe müdahale bike di navbera PDK wêyanekê de ev pirsgirêkê hinin berdewam bike herêm tevlîhe bibe Tirkiye bibêje ev der ji min re û ji xwe PDK niha bingeha vî tiştî jî amade dike PDK siyaseta PDK plana PDK ya hilbijartinên parlamentoya Başûrê Kurdistanê û ev planê dewleta Tirk ji hev necudanin li derekê têne organize kirin. Tê bîrewe Tayyip Erdogan çi got ku em ê vê havînê li wan de re biçin û li van de re karê xwe biqedinin yani sînorê xwe biparêzin. Tayyip Erdogan wisa got Mesûd Barzanî jî deqê carekî PDK dibêje bira hilbijartin taloq bibin. Bira hilbijartin Hezîranê de pêk nên meha dawiyê vê salê pêk birin, payîzê pêk birin. Çima Hezîranê de pêk nên? Ji ber ku di Hezîranê de Tirkiye xwe amade dike êrîş bike. Ev daxuyanî di encamên heman perspektîfê de pêk tê. Divê em viya ji bîr nekin hevalên hêja. û li aliyê din bêguman wer xuyaye ku vê rojê pêş de êrişên Tirkiye hebin. Tirkiye ji xwe zû de xwe amade dike. Beriya çend roja li kilîsê civînek pêk anîbûn çeteyên li Sûriyê re û dixwazin sê çar hezar çete jî ji Sûriyê bînin Başûrê Kurdistanê di van êrişan de pêk bînin. Evana hemî abedekarî ne û hemî vana dizanin. Mijarek din mijara tecrîtê ye ku ev jî rast rast bi vê meselê ve girêda ye yani esas hemî mesele bi tecrîtê ve girêdayî ji ber ku tecrît hey niha şer heyî dewleta Tirk şerê li dijî Kurda bi tecrîtê didê destpêkirin û îro di derbarê vê tecrîtê de ji xwe daxuyaniya Birêz Cemîl Bayîq hebû dona pêr dîsa daxuyaniya Birêz Besê Hozat ku min ha behs kir di van daxuyaniya hemîyan da mijara tecrîtê tê şîrovekirin tê gotin û girgiya vê mijarê jî tê destnîşankirin niha îro ji bo tecrîtê bangek jî hat kirin li Ewropayê ji ber ku doh parêzerên Birêz û Calan gotibûn 6 mehe din cezayê hevdîtinê hatiye dayîn. Cezayê hevdîtina bi parêzera re cezayê hevdîtina bi parêzera re jî ji xwe tune lê hevdîtina ku hey jî tê astenkirin û îro Kongreya Civaka Demokratîk a Kurdistanê ya li Ewropayê divê em dakevin qada û xwedî li rêbera derkevin di behsa giringiya mijarê têkirin û divê em bang li her kesî dikin ku bi rihê seferberiyê dakevin qada ji bo vê tiştê jî
Ez bawarım dawiya hefte yani ji bo vê bangê ji bo protestokirina tecrîtê û azadiya birêz û celan roja şemî û yekşemê li gelek deverên Ewropayê werxuye ku ew ê çalakî çêbin. Ev mijar jî divê em bişopînin û li serê rawestin. Baş hevalên binerim ka li vir niha hevalên ku me temaşe dikin kê min lê berê jî min gotibû ji kerema xwe re parve bikin, şîrova binivîsin û çi qas endamên qenala me zêde bin em ew qas dikarin weşanê zindî çêkin niha li vir Ronî Çiyayî heye, Rêbaz Hesan heye, Rêbaz Silav ji tara, Rêbaz ji Kerkûkê tevlî weşanê me dibe û dîsa Rêşber heye, dîsa Abdullah Özel heye ji Amedê, Medya Haber, Sema Daruga, gelek spas û Xeyrettin Er. Gelek spas ji bo hevalên nêja hevcenak em dirêj bikin ev weşan yani divê weşanê de mixwast servan her du mijara rawestin rojên pêş pir giring in bi taybet heftek deh û pazdeh rojê pêşiye me ji ber vê yekê divê em hemî şiyar bin û gelek spas ji bo we bi xatirê we êvakur.